نووسین وەک کلتورێک لە بنەماڵەکەیەوە بۆی ماوەتەوە، زوڵم و زۆری دژی بەهۆی کوردبوونیەوە وای لێدەکات کە بڕیار بدات هەتا ماوە بە کوردی بنووسێت و هەموو کاتەکانی بۆ خزمەت بە کتێبخانەی کوردی تەرخان بکات و بڕیاری داوە 178 پەرتووک بنووسێت. وەختی جونتای هەشت جار ez hatim girtin، 178 roj îşkence li min kirin. Daîm digotin kurdî tune ye, kitêb tune ne, elfabet tune ye û welatê me perçe dikin. Îca min jî sond xwar û min soz da Xwedê, min got ez sax bifiltim, min got tenê ez ê xizmeta zimanê kurdî bikim. تا ئێستا 131 پەرتووکی بە زاراوەی کرمانجی بە چاپ گەیاندووە و بڵاوکراونەتەوە. ناوەرۆکی پەرتووکەکانی چەندین بابەت لە خۆ دەگرێت. Pirtûkê hanê 131 pirtûk min weşandiye, bi navê min, bi îmza min hatine weşandin. Piranî evana klasîkên kurmancî ne. Min ji elfeba erebî wergerandiye elfeba latînî û folklor in, lêkolîn in, werger in. Bi vî şeklî ez hê jî berdewam dikim. نووسینی 178 پەرتووک بۆتە ئامانجی زەینەلعابدین. ئەمساڵ چەندین پەرتووک لە بەردەستیدایە کە دوای چەند مانگێک بە چاپ دەگەیەنرێت. Niha çend heb pirtûkê klasîk di destê min de hene, ez li ser wan dişixulim. Lê heta ku dernekevin, çap nebin ez behsa wan nakim. Û ya di dua ez daîm digerim li Bakurê Kurdistanê, li Tirkiyê, carna diçim Başûr, careke çûme Rojhilat jî. Wextê ez digerim, ez dipirsim însanê îxtiyarê me, kalê me ê emrê wan 80 sal, 100 sal, 120 sal ku hebin ez diçim serdana wan dikim, tişta ji wan dipirsim, serpêhatiya wan dipirsim, ez wana jî dikime pirtûk. Pê re xeberdaye dengê wî girtiye û nivîsandiye. فێرکردنی زمانی کوردی بۆ منداڵان تەنیا داواکارییەکە کە زەینەلعابدین لە دایک و باوکی کورد هەیەتی لە هەر کوێیەک بن. Hêvîdar im.